بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Belê em îro gihane ser beşa neha. Xanî di vê beşê de dibêje Hindî ku di Qeyserê di dinya Vêk dane xwedî meta û kala Mecmû'ê xezainê di Qeyser Heta veke demeya Sîkender. Hingî di Qeyserê dinyayê yanî hingî di pazara dinyayê de hingî meta û mal û meta û hebûn hebin. Mecmû'ê xezîne gencîneyê Qeyser ku melikê Romê ye heta bigihê tabûta Sîkender. Durrê di defaînê di xaqan le'la ku di xatema Silêman. Ew durr û mucewheratê di defîneyên xaqanê Çînê de. Ew le'la ku li ser gustîlka Nebî Suleyman aleyhisselam ku her gustîlkê sefek li ser e. Vêca ev ên he temamî her çendî ziyadetir buha bin. Çendî ku ev ziyade buha ne jî bil cumle bi cuz'ê husnê nabin. Ev hemî nîvê husnê çê nabin, nîvê husnkê. Vêca belê husn merkeza her tiştî ye çimkî. Husnê hub anî wücûdê eşqa eslê alemê ku Melayê Cizîrî dibêje diyar. Vêca husna li ruxê sitî û zînê ew husna di hinarkê rûyê sitî û zînê de bêbehrekî ateşê evînê. Bû behrekî ateşê evînê. Bû wekî behrekî agirê evîndariyê eşqê. Pêla ku degirte pêl û mewcan ew pêla behrê çawa ne? Ew pêla eşq û evînê jî wextê pêl û mewc lê diketin. Roja dikete hedîd û ew can ew roja diket erdê nibz hedîd erdê nibz e. Erdê nibz û bilind roja diket wa de em bêjî rojê ew erd teşmîl dikirin. Sed can û dilê ceger disotin xelqê bi mesel ji wan digotin. Sed can û ceger ji eşqê dihatin sotin xelkê bi mesel behsa wan dikir, behsa mîsala wan dikir. Şems û qemeran qîrane pêk ve lew müşterî ew cîhane pêk ve. Şems û qemer heyv û roj wextê digihin hevdû cemî'ê dünyayê müşteriye ji wan re. Ev leyl û ev sitî û zîn jî her kes müşteriyê wan e di husnê de, di husnê de, di zînetê de. Seyyadê cemalê van xezalan, seyyatê sedayê van delalan. Ew nêvçîrvana cemala va her du xezala ku sitî û zîn e. Ew seyyatê ku dengî ji xwe tînî seyyatê dengê va her du delalan dîsa ku sitî û zîn e. Delalê sifet geleş sifet şêr ji efxan û ji naliyan nebû têr. Ew delalê sifet ew ê gelek sifetê wek şêra daxî. Ji efxan û ji nalînan nebûn têr yanî sureklî dewamî nalîn dikirin û fîxan dikirin. Rojan û şevan gelek dinalî heta ku digel melek dikalîn. Roj û şevê dinalîn heta dibêjin digel melaîketa daxîl dikalîn van însanan. Lewra husna nebîtin çu hed û gayet, nabe ji xwe aşiqa nîhayet. Ew husna ku hed û gayet jê re tune be, aşiqên wê bênîhayet in. Ew husna kullî hema her demî aşiq lazim e muhib jê re hebin. Husnê hub anî wicûdê yanî. Lê aşiq û bilhewes cuda ne. Wê bizanin yên aşiq û yên hewa eşqê li wan did ev her du ne wek hev in. Aşiq û bilhewes cuda ne ne wek hev in. Me got ew husna ku mutleq heyî aşiqê wê dewamlî hene lê belê aşiq û bilhewes ne wek hev in. Em bê hewesek pê ketiye. Fehejê kekî ew paşê jî dev jê diberdin. Ema ya aşiq newe lê lê aşiq û bilhewes cuda ne, hin faîdexwaz in hin fida ne. Yê aşiq yê bilhewes faîdexwaz in û yê aşiq xwe dikin fedakar feda dibin. Fena fena fil eşq dibin yanî fena fil meşûq dibin. Wek pelpelîstankê xwe dişewitînin, canê xwe xwe canê xwe din nû zewqê jê distînin. Canan telebin hinek ji bo can, hin can telebin ji bo yî canan. Ev îfade gelek xweş e. Hin cananê teleb dikin ji bo canê xwe re, ji bo daxwaziya xwe re dibêjin ax xweska min Ev sitiya he dest xwe yê xistibiya. Ev keçika he dest xwe yê xistibiya. Ev xweşiya he dest xwe yê xistibiya. Ji canê xwe re teleb dikin. Canana xwe ji xwe re teleb dikin. Ema hin can teleb in ji bo yî canan hin jî cananê dixwazin ji bo yî cananê canan teleb in. Hin can teleb in estagfirullah. Hin canê xwe teleb dikin ji bo wî canan diqene bidin cananê. Yanî bêjin bila canê me bibe fedayî canana me. Ev kî ne? Ev yê aşiq in. Canan teleb in hinê ji bo can ev yê bilhewes in. Abica Me got canan teleb in hinek ji bo can, hin can teleb in ji bo wî canan. Hin weslê hebîn in ji rengê tacdîn, hin derdê guzîn in wekî memozîn. Hin ji wan weslê dixwazin, weslê dihebînin wekî tacdîn bi murada xwe ket. Weslet jê re çêbî giha sitiyê, sitiya xwe bi dest xwe ye xist û hewesa wî xilas. Ema hin derdiguzînin wekî memûzîn, hinek derdê dixwazin. Derdê teleb dikin, mereq û xemê ji xwe re jê digirin tercih dikin wekî memûzînê eşqa xwe dikin, eşqa bênîhayet û ebedî. Belê heta carekê din em bigihên hevdu bimînin di xêr û xweşiyê de.